Gulê li odeya xwe di nava pêlîstokên xwe de dilîze. Piştre dixwaze ku ji nava pirtûkên xwe yekê bibijêre û bixwîne. Ji ber ku Gulê ji xwendina pirtûkan gelek hez dikir. Di nava pirtûkên Gulê de yekek gelek xweş hebû ku herî zêde ji wê hez dikir. Navê wê pirtûkê Moza Keybanû bû. Gulê rakir pirtûka Moza Keybanû û dest bi xwendinê kir. Hebû, qet tunebû got. Got hebû mozeke Keybanû. Rojekê Moza Keybanû ji alîkarê xwe re yanî ji Mozo re dibêje, Here sûkê hemû esnaf û dikanan teftîş bike. Ka gelo rewşa wan baş e an ne baş e? Mozo dikeve rê û diçe sûkê. Pêşî ji serê sûkê dest pê dike. Li serê sûkê nanfiroşek heye. Dikeve hundir û nan li qapanê û mêzînê dixe. Dinêre ku hemû nan gramê wan kêm in. Ji nanfiroş re dibêje. Gelo tu pere qezenc dikî an na? Gelo tu bextewar î an na? Nanfiroş dibêje, Na wele, ez pere qezenc nakim û ne bextewar im jî. Mozo ji serê sûkê heta binê sûkê li hemû dikanan digere û di dawiyê de tê nanfiroşekî din. Nanê wan jî li qapan û mêzînê dixe. Hemû nan jî gramê wan zêde ne. Şaş dibe û dibêje, Gelo tu pere qezenc dikî? Gelo tu bextewar î? Nanfiroş dibêje, Şikir ji Xwedê re, ez gelek pere jî qezenc dikim û bextewar im jî. Mozû vedigere ba Moza Keybanû Keybanû jê re dibêje, Ka bêje Mozo, gelo rewşa gel çawa ye? Li sûkê çi heye, çi tune ye? Gelo gelê min bextewar e? Mozo dibêje, Belê Keybanûya delal, hemû tişt di rê de ye. Yanî ew kesên ku rast û dirist dixebitin, Her keyfxweş û bextewar in. Lê ew kesên ku ne rast in jî ne pere qezenc dikin ne jî bextewar in. Gulê piştî ku pirtûka xwe dixwîne gelek xewa wê tê. Lê berî ku razê difikire û dibêje, Him, divê meriv rast û dirust be ji bo ku meriv her şad û bextewar be.